Belê temaşevanên nêja dem baş. Dawî pêşhatên Kobanê gelo Kobanê berevkî ve şerê li Kobanê dimeşe nêzî du mehan e encamên vî şerî berevkî ve dişkên. Çûna pêşmerge ji bo kantona Kobanê. Konferansê Parlemanê Yeketiya Ewropa ku tê de mezina berpirsên Kurdan li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê tê de berhev bûn û behsê rewşa Kurdan li Başûr û Rojava kirin bi taybetî li ser Kobanê berevkî ve. Hatina şandê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Serokê Kantona Kobanê ji bo Herêma Kurdistanê li ser çi esas û encamê nê de çi abin. Belê temaşevanê nêja bê gumana ku ji van me de bûwe û du roje jî em hewl didin û li ser xetê jî bûn û soz jî dabû me ku di çarçovê vê rûmala me ya taybet Enwer Muslîm Serokê Kantona Kobanê di gel me de beşdar be aha li vê saetê û ew bi xwe bi zarê xwe dayê bûyer û pêşhatên meydaniyên Kobanê ji bo we veguhêzî ku bêguman her kesek di niha de mereq dike ku bizanibe li zarê berpirsên Kobanê ew di nava Kobanê de bûn gelo li Kobanê rewş çawa ye. Lê di niha de wî demê ku em ketîne ser rê ji bo ku em bi awayekî zindî vê yekê bo hewa veguhêzîn, Enwer Muslîm Serokê Kantona Kobanê berdest nebû. Niha Xerîb Hiso nûnerê Partiyê Yeketiya Demokratî PYD li Herêma Kurdistanê li Hewlêrê digel me ye. Belê birêz Îbrahîm Dembaş gelo di şûna te niha gerek bû ew ji vana we daye me Enwer Muslîm Serokê Kantona Kobanê berhev be. Bû berhev nebû ji ber ku bîner hemû bi hesret in ku li zardevê wî rewşa Kobanê bişopînin gelo. Spas dikim. Ez ji ber birêz Enwer Muslim ve lêborîn dixwazim ji we jî û temaşevanê we jî. Bi rastî gelekî mereq dikir îro bibiya mêvana mêvanê porgrama we, mêvanê temaşevanên televîzyona we ên Artî. Lê mixabin niye sozek derket, hevdîtinek pêwîst darûrî derkete pêş. Lewra mecbûr ma birêz Enwer Muslim vê saetê li vê derê neyê xiyankirin û biçe wê hevdîtin an lîqaata ku dihate mereqkirin biçe wê bibîne. Carekî din ez lêborîn dixwazim. Bi rastî me jî mereq dikir weke nûnertiya PYD'ê li vê derê me mereq dikir birêz. Bale. Belê em vê pirseyekê bikin gelo bêguman temaşevanê nêja ku ji Haydar bû ji ber ku hevdîtinekê girîng derçûbû ji yekê digel yekê li berpirsên bilindên Herêma Kurdistanê di vê saetê de Enwer Muslim gel hind berpirsên din serkirdên din yên Bakurê Kurdistanê digel vî berpirsê bilindê Herêma Kurdistanê bes Kak Îbrahîm em vê pirsê dikin gelo hatina wan Kak Xerîb hatina wan Bo çi bû bi Herêma Kurdistanê? Ya li ser daxwaza vexwendina Herêma Kurdistanê bû ser çi esas hatibûn ew? Niha daxwaza û veqetandina birêz Enwer Muslim û weke kesiyetiya Serokê Desteya Rêvebir a Kantona Kobanê ji Saziya Rojhilata Navîn a Lêkolînê di bin slogana diyalog û lihevhatin ev sê roj wê konferansek li Hewlêrê çêbibe. Armanca vê konferansê nîqaşkirin û çareserkirin û pirsgirêkê ku hene ê Rojhilata Navîn ê gelên Rojhilata Navîn û êrîşên teror ku li Rojhilata Navîn rû daye çi li Sûriyê dibe, çi li Iraqê dibe û her wiha li ser îrada gelê Kurd ango îrada gelan ev konferans sê roja îro dest pê kir, siba û du siba wê bi dawî bibe. Li ji bo vê konferansê birêz Enwer Muslim hatibû veqetandin û ji kantona Kobanê veqetiya heta duh gihande Hewlêr, gihande vî bajarî û îro jî beşdarî civînê bû. Sibe wê birêz Enwer Muslim axaftina xwe di derbare berxwedana Kobanê tê kirin, rewşa civakê ku di hundirê Kobanê de û her wiha ji bo Rojavayê Kurdistanê bi giştî û êrîşên teror ê ku bi ser îrada gelê me yê Kurd de tê kirin, her wiha ne tenê Kurd jî ser îrada gelan de tê kirin. Û ji wî alî de wê axaftin bike. Siba çav li rê ye danê sibê birêz Enwer Muslim derkeve ser pêşberî beşdarvana û di derbarê Rojavayê Kurdistan, derbarê Kobanê de, di derbarê êrîşên hovane ê teror ku têne kirin çawa kanîbûn zêdetirî meh û nîvegê parastin bikirana tabloa Kobanê. Lewha ku li Kobanê hey, siba li pêşiyê beşdarvana kanibe bide xiyankirin, bide. hat çekirin û çavê her kesî jî lê ye û her kes beşdarvan taybet mereqlî ne ku her kes bizanibe ji devê Enwer Mislêm û tiştê ku hazir kiriye çi bi xwe re aniye dixwaze guhdar û temaşe bike çimkî ev civîna ku konferansa ku Li dar ketê li vê derê wê sibe bi nêzîk bi sibe bi bi ser helwest û û berxwedana ku li Kobanê tê kirin ez bawer im wê rengê vê konferansê be wê stêrkê vê konferansê be ku tê çêkirin di bin navê Belê ji bilî ji bilî konferansê û di bin navê hevhatina civaka Rojhilata Navîn. Ji bilî beşdarbûnayê di vî konferansê de gelo biryar heye ku digel aliyên siyasiyên Û desthilata Başûrê Kurdistanê jî civîna encam bide. Yanî weke Serokê Desteya Rêvebir a Kantona Kobanê Birêz Enwer Mislêm piştî ku ev civîn biqedin wê programekî wî jî hebe ji bo serdana rayedarên Herêmê Kurdistan çi hikûmet dibe çi partî dibe. Yanî ew jî li wextê wî dinere, bi rastî jî wextê xwe gelekî teng e. Birêz Enwer Mislîm çawa ku bi lez hat, dixwaze bi lez jî vegere. Lê em li vê derê em dixwazin çend rojî wî li vê derê bihêlin. Him ji bo hevdîtina û hevdîtin û ziyaretê ku ji bo partiyên Kurdistanî û ji bo rêvebirên Herêma Kurdistanê û hinek ji bo çapemeniya Başûrê Kurdistanê giştî tiştê ku li Kobanê dibe, berxwedana ku li Kobanê hatiye kirin, sekna sekna helwesta Kurdistanî li kêleka Kobanê, sekn û helwesta civaka navnetewî li Kobanê bila bide xiyankirin. Belê dema birêz Enwer Muslim di nava Kobanê de bû, gelek caran li vir me wergirtiye ku di nava şer jî de bû. Lê heta Başûrê Kurdistanê diyar e derfet nebû em wergirîn, eger bû demên bên em bikaribîn werbigirîn. Pirsa me ya dî ev ye, îro li Parlemanê Yeketiya Ewropa konferansek der heqê rewşa Kurdan taybetî li Başûr û Rojava hate lidarxistin tê de Mesrûr Barzanî wekû Şêwermendê Civata Asayîşa Herêmê û Salih Muslîm wekû Hevserokê PYD'ê jî tê de beşdar bûn. Gelo bandoriya vê konferansî ser rewşa Kurdan çawa dinirxînî? Wê niha tevî piştî va serkeftina berxwedana ku li Kobanê tê kirin, piştî helwesta gelê Kurd bû yek, helwesta civaka navnetewî bi îrada gelê Kurd re xwe kire yek ji bo parastina vê berxwedanê, ev bû sebebê gewrandinê pîvanên siyasî, Pîvanên pîvanên stratejîk di Rojhilata Navîn de îro Kurd di aliyê siyasî de di asta navnetewî de bi taybet berxwedana Kobanê bû mijar bû gondema her kesekî û her welatekî. Yanî niha ev civînê ku di asta Yekîtiya Ewropa de çêdibin, di asta Rojhilata Navîn de çêdibin, hevdîtinê ku tê kirin ez bawer im wê ne weke berê bin salên kevn bin salê berê bin. Belkî cuda be, rewş gelekî cuda bûye, helwest gelekî cuda bûne, ferqek û cudayekî gelekî mezin tê de çêdibin. Berê ku ger Yekîtiya Ewropa jî civîn ji bo Kurda çêdikir, ji bo Kurdistaniya çêdikir, yanî di qerar hinek qerarê hindik de ku kanibin pê Kurda razîkirin bidin yan pê Kurda bidin rûşkandin, Weke dibêjin îsayî bikin, di wê derbarê de konferans dihatine çêkirin, Yekîtiya Ewropa sal bi sal mijara Kurdan derdixist dinirxand, lê ema sala îsal û van çend rûn mijara Kurdistanê, mijara Rojava, mijara berxwedana Kobanê ku tê kirin di asta Ewropa de û di Yekîtiya Ewropa de bûye meselekî cedî. Hêdî Ewropa cediyet Vê berxwedanê xwedî derdikeve, cedî dixwaze pirsgirêka Kurd berhemêz bike. Yanî ez bawer im ev yeka jî wê tesîrekî xwe gelekî erînî, îcabî li ser asta netewî de, li asta navnetewî de, alî siyasî, dûblomasî de wê tesîrekî xwe gelekî îcabî çêbike. Belê birêz Heso, aya hevbendiyek, tensîqek di navbeyna desalata Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê bo çawa dike îdarekirina van peywendiyên dîplomasî ku çawa îro li parlemanê Yeketiya Ewropa du berpirsên bilindê van her du perçan berhev bû. Aya jorek heye joreke hevbeş bo birêvebirina van îlaqata? Yanî niha di navbera Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan ev demeke têklî berî jî xweş bûn. Berî jî dandinistandin xweş bû. Yê eynî dîsa ew pîvana siyasî ku di herêmê de hatiye çêkirin. Taybet li ser li ser hesabê berxwedana li Rojavayê Kurdistanê hatiye çêkirin, li ser wê pîvanê, wê siyasetê her du alî Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan di astê têkiliya de ne, di asta dandûnistandinê de ne, di asta yardimiyê de ne, di asta alîkariyê de ne. Ev rêyekî gelekî baş niha derfetê gelekî baş çêbûye ku her du alî yanî êdî xwe kirine yek. Her du alî di nêrînê xwe yê siyasî de jî dixwazin xwe biyekin. Her du alî jî dixwazin bi qerbilyarekî siyasî, qerarekî siyasî tev hev bimeşin di asta navnetewî de jî di asta Kurdistanî de jî. Yanî ev ji bo di vê merhelê hesas, di vê merhela girîng û nazîk de em muhtacî hev in. Îhtîyaciya me gelekî bi hevdu heye û îro jî ev îhtiyaca tê holê. Mesela te jî niha got di Yekîtiya Ewropa de du rayedarên paya bilind Rojavayê Kurdistan, Başûrê Kurdistan di nava Yekîtiya Ewropa de rewşa Kurdistanê dinirxînin. Ê ev cara nebîye lê em em di vê merhelê de dibînin. Ev yek zêde rihê netewa Kurdistanê, zêde rihê biratiya Kurd, xwişk û biratiya Kurdetî, Zêde rihê hevkariya Kurdî, Kurdetî û asta Kurdistanî de bi hev re bê kirin. Ev îro em di wê merhelê de ne. Ez bawer im demê pêş yanê demê pêş wê daha zêdetir pêşketinê bê çêkirin. Çimkî di vê merhelê de gavê got astê her du aliya de têne Belê li dûr vê yekê, li dûr vê yekê bes xwestek heye. Gavên dilsoziyê ne. Belê. Li dûr vê yekê wek te gotî dixwazin an fiilen gotûbêj hene, nexşerê hatiye danîn ku fiilen ev îlaqeta bi hev beşî bêne birêvebirin an bes xwestek heye. Yanî yanî a na di vê astê de di vê merhelê de Kurd nikanin tu siyaset û tektîkê bi hev re bikin. Yanî ne em ne di merhelekî ku em bi hev di re tektîkekî bişin bidin meşandin heta demekî kin yan siyasetekê bikin heta wextekî her kes karê xwe pê îdare bike. Na di asta Kurdistanî de em dixwazin eleqatên îstratejîk bin di xizmetê Di xizmetê Kurdistanê keve, di xizmeta civaka Kurd keve, di xizmetê pêşeroja gelê Kurd were nîşandan, xerîtak bê çêkirin. Dema ku em dibên xwedî biryar bin, xwedî qerar bin ji bo ji bo demê pêş avakirina kongrekî netewî, eslen ev zemînê vê kongrê ne ku dema ku em bixwazin kongrekê çêkin, wisa eleqe çêdibe, wisa ferebûna ferebûna eleqet û têkiliyan û dandin standina Bi hev re tê çêkirin çimkî ji bo pêşerojê ev zemînê wê ye ku tu tê de kanibê kongregî netewî ava bikê û hemû Kurdistanî, partiyên Kurd li çar perçê Kurdistan, eger ku rêxistinê Kurdistanî li dervî Kurdistanê hebin ew jî kanin tevnê yek sîwan yek yek sîwan bi navê Kongreya Netewiya Kurdistanê were çêkirin, qerara biryara Kurdistanî wê di wir de çêbe. Em ê biçîne pirseke din ku her kes meraq dike bizane li Kobanê a niha rewş çawa ye wek ku tê gotin ku di niha de êrişên çekdarên DAIŞ bi ser Kobanê xurttir bûne. Gelo çûna hêza pêşmerge wek ku tê gotin ku pêşmerge jî beşdariya şer kiriye. Di niha de li Kobanê rewşa meydanî çawa ye? Niha bi rastî rewşa meydanî weke me destpêkê jî got yanê mehe nîvek li pê xaxê hişt yanê nêzîkî li du meha dibe êdî metirsî nemaye ji bo Kobanê metirsî nemaye êdî em çawa serkeftina dawî pîroz bikin em bi wê de difikirin. Yanî tu dikarî ana weko yekê ji berpirsên Rojavayê Kurdistanê ku haydarê rewşê Weko yekê ji berpirsên Rojavaya Kurdistanê ku bi temamî haydarê rewşa Kobanê, tu dikarî bo temaşevanê me niha bêjî ku fê'len ew miz hemî her kesek mereq dike wê mizgîniyê guhdarî bike bi taybetî di nava Kurdan de. Gelo tu dikarî wê mizgîniyê bide wan ku êdî metirsî bi yekcarî ser Kobanê nemaye? Ez ez mizgînî didim we jî û hemû û hemû gelê Kurd jî êdî metirsî nema li ser Kobaniyê. Êdî şahî û mizgîniya serkeftinê yanî bi wê berxwedana ku bi cangoriyê û fêdekarî û qehremantiya herî mezin ku hatiye kirin êdî em gereke bi vê şa bibin bi vê ser bi vê serkeftinê pîroz bikin li tevayî gelê xwe. Çimkî bi piştî ku ev ev alîkariya ku ji bo Kobanî hate kirin, ji bo berxwedana Kobanî hate kirin, yekser. Yekser DAIŞ hêdî tişt li dora wî nemaye. DAIŞ yekser kaxetê xwe yê herî dawî niha dide şixulandin. DAIŞa ku DAIŞa ku ku her kes jê ditirsiya niha îro hatiye li ber taximê Kobaniyê de asê maye. Ne ne kane pêş de biçe ne kane şûn de biçe. Îcar ew ew asêmabûna asêmabûna terora DAIŞê di wê derê de êdî ew kaxeta xwe yê dawî bi kar tîne. Ez vê bêjim yanê. Belê çûna pêşmerge bo Kobanê kariye tewazina hêzê bigore gelo? Çûna pêşmerge li wir bandorê hebûye ku tewazina hêzê bi arasteya berjewendiya Kobanê bigore? Tabî, tabî. Yanê di milekî de, di milekî de balafirên şer, di milekî de gihandina çekan, di milekî de çûndina birederên me yê pêşmerge û birina çekên ku li çekên dijî tank bû û dijî panzêrê di wan. Yanî ev ev quwet, ev îmkan hêdî dema ku gihîşte Kobaniyê metirsîn di vê de jî nemaye. Yanî hevkariya ku biraderenî pêşmergeyên qehreman ê Herêmî Kurdistan ji bo Kobanê kirine û ji bo biratiya birayên xwe, xwişkên xwe YPK û YPJ kirine, ev di Rojhilata Navîn de çê nebûye. Bi rastî çê nebûye. Lê îro di bajarê Kobanê de ev nimûna hevkarî, nimûna biratî nîşana biratiya gelan dike. Ne nîşana biratiya kurdetiyê tenê dike. Êdî ew asta kurdetiyê derbas kiriye. Îro di Kobanê de YPG û YPJ, biraderanî pêşmerge û dostên gelê kurd ji fesîle û ketîbên Artêşa Azad Ê ku berê bi koordîne di vî karî de cihê xwe girtibûn di berxwedana Kobanê de, van her sê bi hev re îro di nava xendeka berxwedanê de ne. Ev her sê bi hev re şer dikin. Xurfak çêkirine, xurfa lidarxistina çalakiya li dijî terorê çêkirine. Belê birêz Heso em ê biçîne ser pirsekê giringtir. Belê eger em temaşa bikin gelek caran girte vîdyoyê tên belavkirin ku artêşa Tirkiye digel Çekdarên DAIŞ hevdîtina pêk tîne heta tê behskirin ku bal helgirêtan çek û teqemeniyan dibe. Girteyeka vîdyoyê NRT ye ku bi awayekî rastexwe awayekî zindî nûçegihanê me an ku şandiyê me li derdorên Kobanê teswîr digire. Çawa çekdarên DAIŞ dihên digel artişa Tirkiye hevdîtina pêk tîne. Gelo bandoriya Tirkiye li dûr vê yekê ku wekû tê gotin li derdorên Kobanê gelek caran bandoriya nerênî li ser pêşveçûnên serbazî heye di berjewendiya YPG'ê de. Belê. Niha dewletekî weke Tirkiye dewletekî pir ji xwe ditirse. Pir ji xwe ditirse. Xwe kiriye panîkê, xwe kiriye xwe kom kiriye. Lê ji wê panîka xwe, ji wê tirsa xwe dixwaze çi bike? Îtîmadê li hemû li hemû hêzê ku hene li giya bike. Yanê li destpêkê li rejîma Sûriyê dikir, piştî wê li opozisyonê kir. Opozîsyon çend perçe ne li hemû perça kir, yanî çend perçe ne li giştka re hevdîtin dikir, bi Cebhet el-Nasr re jî dikir û her wiha bi DAIŞ re jî dikir. Yermetiya ku alîkariya ku dewleta Tirk bi bi DAIŞ re dike ne ne karê îro duhî ye. Ev jirkî ku jirkî ku rejîma Be'es li ser xeta sînorê Tirkiyê hêza xwe ji wir revand û di wir de derbe xwar, yekser ev sînor Kete bin seytere û hakimiyeta dewleta Tirkiyê. Dewleta Tirk wê çaxê de di destpêkê de panzêrê xwe anîn ser sînor, hawênê xwe anîn, eskerê xwe anîn, her tişt anî ser sînorê sînorê Rojava û Sûriye. Ji bo ku no rejîm ji wir derketiye di nava Sûriyê de şer û pevçûn heye. Lê di bin siya wê şer û pevçûnê de, di bin wê bahana anîna çeka de û panzêrê xwe ser sînor, Dewleta Tirk alîkariya hêzên çekdar dikir. Çi ê Artêşa Azad dibû, çi ê Cebhet el-Nesre dibû, çi ê DAIŞ'ê dibû. Belê gelo li ser erdê belê. Tê kirin ev du meh ne û salek e. Li ser erdê li ser erdê pêşveçûnê. Dewleta Tirk resmen koordîna vî şerî dike. Ewa li ser erdê tête dîtin pêşveçûnên meydanî di berjewendiya YPG û YPJ'ê de ne piştî çûna hêza pêşmerge. Û heta îlaqatên nêvdewletî û arasteya hevalbenda nêvdewletî û siyaseta pês ya nêvdewletiya welatên zilhêz hemî di berjewendiya Kobanê û YPG'ê de ne. Gelo Tirkiye bo heya vê lehzê jî hewl dide digel çekdarên DAIŞ li ser sînoran gotûbêjan bike? Ev gotûbêj dîtina te hevaltiya navbeyna wan an ev gotûbêj arasteya siyaseta Tirkiye bo van kesan bêjin wekû şandiyên xelîfeyên. serokên anku emîrên DAIŞ ji bo ku careke din rewşê tevlî hev bikin? Yanî bi rastî Tirkiye gereke helwesta xwe diyar bike. Heta niha helwest diyar nekiriye. Civaka navnetewî civaka navnetewî hemû li dijî vê terora DAIŞ e. Heta civaka Rojhilata Navîn bi xwe qismekî mezin ê Sûriye li dijî vê kiryarên DAIŞ'ê ne. Li dijî vê terora DAIŞ'ê ne. Ji nimûne, mîsal ez bidim, mînaka bidim, bi hezaran xelkên xelkên û bi sedhezaran xelkê Ereb niha li Tirkiyeyê ye. Ji ber çi revîne? Ji ber ji ber hatina DAIŞ, ji ber terora DAIŞ van koçber bûne revîne. Bajarê xwe boş kirine, gundê xwe vala kirine, Reqayê vala kirine, Heleb nîvê vala kirine, derdorê Reqayê, Til Ebyad, Hemî revîne çûne Tirkiye. Çima ji DAIŞ nerazî ne û civaka navnetewî jî nerazî ye. Ê pekê dewleta Tirk ji çi razî ye? Hevdîtina li gel kê dike? Çima dewleta Tirk helwest û mewqifê xwe nade gewrandin? Na ê siba pêşe roj ê ku dewleta Tirk îhtiyac bibe wê îhtiyaca îrada gelê Kurd bibe. Îhtiyaca DAIŞ nabe çimkî DAIŞ tê zeîfkirin, DAIŞ tê pûçkirin, DAIŞ wê van van çend meha wê navê DAIŞ'ê hebe. Piştî piştî çend meha çimkî DAIŞ ji xelkê Sûriye zêde pêk nê, ji xelkê xerîb pêk tê, ji xelkê dervî Sûriye pêk tê. Lewra jî êrîşê ku li ser terora DAIŞ hevkî diçe zêde dibe. Feqet di herêmê de helwesta dewleta Tirk ji bo DAIŞ'ê heta niha ne zelal e û li beramberî îrada gelan ew jî ne zelal e. Laurent Fabius, Wezîrê Derve Fransa dibêje ku piştî rizgarkirina temamiya Kantona Kobanê em ê berê xwe bideyne Helebê ji ber ku dibêje Helebê ji aliyê DAIŞ ve hatiye dorpêçkirin. Dibêje ew wextê Helebê jî ji DAIŞ me rizgar kir wê demê ew ê bandoriyeke siyasî ya pêse be li ser rewşa Sûriyê bi giştî. Gelo nirxandinê te bo axaftina evî berpirsê Fransa çi ye? Dê wisa be gelo eger Helebê jî rizgar bibe? Yanê yanê zat ji mafê her kesekî nîqaş nîqaş bike. Birêz Vaybiosî jî yanê nirxandina xwe kiriye di derbarê DAIŞ de. Lê ez vê dibînim. Ez dibînim têkçûna DAIŞ li Kobanê têkçûna DAIŞ sereserî Sûriye ye. Çimkî DAIŞ hemû îmkanê xwe xistiye ji bo Kobanê. Ji bo Kobanê bişkîne, ji bo Kobanê talan bike, ji bo Kobanê felaket û karîsatê tê de pêk bîne, hemû îmkanê xwe xistiye. Lê dema ku di Kobanê de bi ser nekeve, bişkê, wê di hemû hundirê Sûriyê de bişkê. Wê çaxê îro çavê her kesekî lê ye. Heta çavê opozisyonê jî li DAIŞ e. Çavê artêşa Azad jî piraniya ketîbê wan li DAIŞ e. Xerîb, weko tu dibêjî, weko tu dibêjî mizgîn, te mizgînî anha, te mizgîniya serketina Kobanê ragihand û Kobanê jî nêzî du mehan e berxwe dide qet neketiye. Zirar hebûne lê Kobanê neketiye, di niha jî de berxwedan berdewam e û DAIŞ jî gelek li DAIŞ zirar berketine. Di niha de ewa tê dîtin li meydanê de şikestina DAIŞ'ê hêdî hêdî bû Kobanê. Heta pêşveçûnên Meydanî di arasteya berjewendiya şervanan de ye di niha de. Gelo ev e peyamek nîne ku weke tu dibêjî hemû hêza DAIŞ li wir ku me ku DAIŞ fiîlen berev şikestinê diçe? Yanî niha em ev quwet û ev îmkan eger ku di Kobanê de were giştik gihande hev, bi rastî bi serê xwe hêzek e. Gihandina çeka, Çûndina biraderenî pêşmerge û û ciwanên Kurd ji Başûr, Bakur, ji Rojhilat hemî xwe gihandine Kobanê îro di mewziyê şer de ne. Ev yek rihê û moralê bilind dike. Dudu asta parastinê nema. Hêdî bi van çeka, bi van sîleha êdî gereke tu derbasî asta êrîşê bibî. Dema ku tu êrîşê pêk bînî û ev êrîşa ku pêk were gorî îmkan û sîlehê ku bi dest te de hene, tê di van êrîşa de tiştê ku te xwest gihîşte dest te gereke tu bi ser kevî. Ana noçeyê ku îro me girtine dest, hêdî li derdora milê rojavayê Kobaniyê û qulbeyê Kobaniyê Yekîneyên Parastina Gel, YPG û YPJ, îro bi pêş de hatibûn. Bi van şerê xwe, bi berxwedana xwe îro îro pêş de hatine. Hêvî ew e ku di pêşerojê de wê dina. gunda paqij bikin ji bermayên bêbextî û terora DAIŞ'ê. Yanî em tîk û Kurd di Kobanê de gava paş de bavê tune. Berê her kesî dilsoziya xwe daye, gotiye heta em yek jî bimînin em dest ji Kobanê bernadin. Yanî wê ku em ê ku de Kobanê berdin her armanc ne berdana Kobanê ye, armanc rêzgarkirina Kobanê ye. Çimkî di şexsê di şexsê serkeftina vê berxwedana Kobanê de serkeftina mirovatê em tê de dibînin. Min got yanî her kes bala xwe li Kobanê, her kes Kobanê teqîb dike. Kî bi ser keve alîgirê wî zêde dibin. Kî bişkê kî bişkê dostanî û alîgariyê wî namînin. Ji lewra jî ber wê her kesî Bala xwe da rastiya waqi'ê ku di Kobanê û derdora Balê weke te gotî Kobanê qala her kesekê balê. Tecrûbe. Weke te gotî Kobanê bala her kesekî kêşaye li ser astê nêvdewletî jî heta welatekî wekû Efxanistanê welatekî dûrpêçkirî, welatekî tepeserkirî, welatekî îrada mirovan li wir berdewam hat keşkandin aniha bo Kobanê Çendîn cara xwepêşandan tên kirin li ser astê giştî bi tevayî. Eva Kobanî dikin li ser erdê. Ev berxwedana Kobaniyan, şervanan, bêguman di nava Kobanê de xurtên Bakur, xurtên Başûr, xurtên Rojhelata Kurdistanê jî berdewam şehîd dikevin. Kobanê cihekî biçûk lê di di nava xwe de û di navê xwe de cihekî mezin li ser astê cîhanê bi Kurdan jî wekû dibêjin bêguman pêgehekî girîng peyda kiriye. Lê ewa berxwedana ser erdê hatiye kirin çawa dike îstîsmarkirina vê bo berjewendiyên siyasî Yên neteweyên xelkê Kurdistanê, aliyên siyasî yên Kurdan bi tehdîd Rojavayê Kurdistanê heya çendê îrada wan wekû şervanan ya pêze ji bo parastina berjewendiyên ew berxwedana li Rojava bi giştî bi çend salan e tê kirin gelo? Yanî min dixwest ez vê jî bêjim hevalê hêja. Berxwedana Kobanê berxwedana sedsalê ye, a qurnekî ye. Berî bi sedsalî Stalîngrad hebû. Stalîngrad Êrîşa êrîşa faşîst a Hitlerî bi ser de çêbû, bajar xira kir. Mealemê û Melamihê bajêr xira kir. Lê ema ew berxwedandêrê ku di nava bajêr de bûn, herî dawî ew bi ser ketin. Nemûzica demokratîk bi ser dikeve. Faşîst nema kane tiştî bike. Îro jî piştî sedsalî terora DAIŞ nikane Kobanê bi dest bixe, dixwaze çi bike? Xira bike. Dixwaze mealemê wê xera bike. Lê herî dawî a ku bi ser keve nemûna demokratîk, nemûzica demokratîk e. Îro ev yek tesîrekî xwe yê gelekî mezin li asta Kurdistanî kiriye. Niha ew karê ku berxwedana ku li Kobanê tê kirin yekser ji bo Kurdistanî giştî bû rih, yekser bû moral. Îro her kes bi Kobaniyê diaxife, her kes bi berxwedana Kobaniyê diaxife. Çi civaka Kurdistanê dibe, Kurdistanê giştî dibe û çi partî û rêxistinê ku di nava Kurdistanê de hene. Her kes Kobanî ji xwe re kiriye armanc. Her kesî Kobanî ji xwe re kiriye siyaset û di asta netewî de di xizmeta netewa Kurdistanê keve. Kirine nimûne. Ê ev care di tarîxa Kurdistanê de nebîye û care di tarîxa me de hîç derneketiye pêş. Lê ema di vê merhelê de, di vê demê de tabloa ku YPK û YPJ ku lewha û istora ku ava kirine tenê ne li demîr ojdana kurdetiyê kire li hereketê û li van a asta navnetewî li van û kire hereketê. Bala her kesekî kişande ser xwe. Helbet em weke etrafên Kurdistanî, partiyên Kurdistanî li Başûrê Kurdistan, li Bakur, Rojhilat, li dervayî Kurdistan, her kes îro ji bo Kurdistanê feda ye. Belê Her kes ji bo birêz Hiso em ê. Kobanê Belê. çalakvan e. Her kes ji bo Kobanê. Belê bêguman ne ji Kobanê jî hêza Pêşmerge jî bi mehan e li vir ber xwe dide, rojane şehîd dikevin, Başûrê Kurdistanê diparêze. Li Rojavayê Kurdistanê jî salek pêtir e DAIŞ hicûmê dan ser Kobanê berdewam e li wir berxwedanê ye. Lê di niha de eger em bên bimeyzînin wekû hêja hêza pejayî li hemû Rojhilata Navîn tenê hêz ku gelek xurt e hêza Kurdan e li Başûr û Rojava ku li hember DAIŞ li hember tundrewiyê berxwe dide û bêguman serdikeve. Bi nimûne di çend saetekan de pênc firqên artişa Iraqê bi temamî heres hêna û herifîn û hemû çekên wan ketine dest DAIŞ heta yekî ji firqên polîsên federalî jî bû. Lê mebesta me ev ye, di vî çarçovî de pêwîste ya çendê ev destkeftiye giring bête wergirtin. Kurdan di niha de pêwîstiyan bi çi heye gelo? Bi gotareke hevbeş, bi stratîceke hevbeş, bi kongreyeke neteweyî an bi gotarên cuda cuda her kes ji aliyê xwe serdana filan û bêvan welatî bike, her kesê li aliyê xwe li gor berjewendiya xwe îlaqatên siyasî dîplomasî pêş de bibe? Yanê bi rastî min gavê din jî got merhele ji bo me pir muhim e. Em çawa asta siyasî de asta avakirina kongregî netewî em difikirin hemû partiyên Kurd û her çar aliyên Kurdistan em va tiştî dikine nimûne. Meselen îro Kurda xwe asta xwînê de xwe kiriye yek e. Seranserî welatê me qederê 1600 kîlometr em rû bi rû Kurd mane bi bi terora DAIŞ re. Yanî qasî şerê ku li ser îrada me tê kirin li ser xêrî me nêkirin. Yanî sankî DAIŞ ji bo me hatiye avakirin, ji bo me hatiye sazkirin, ev teror ji bo îrada Kurda bişkîne hatiye çêkirin. Lewra Şerê herî gewre, herî mezin li hember îrada gelê Kurd tê kirin. Ji şerê va salekê derbas bûye de bêtirî bi sedan emîrê DAIŞ bi destê Yekîneyên Parastina Gel YPK û YPJ'ê hatine kuştin. Emîrê di wana ka ard sûbeyê ku li Sûriye, li Iraq û û hinek pêkhatiyên din jî xwedî sûbe bûn, wan çend emîr kuştin yanê. Ka bila wan jî bidana. Demekî îrada gelê Kurd, Çi îrada YPK, YPJ dibe, îrada Kurd giştî dibe, îrada biraderîn pêşmerge dibe, bi rastî ev bi şev û rû di nava tekoşînê de ne, bi şev û rû di nava berxwedanê de ne û ev îro evkariyek bi xwe re çêkirine, çi li Şengal dibe, çi li Rebîa dibe, îro jî li Kobaniyê. Yanî ev weke nimûne ye, nemûzec e. Kewata eva tu dibêjî? Çawa siyasî, çawa? Evê evê helwîstê cîhanê jî li hember Rojavayê Kurdistanê. Asta leşkerî de. Belê. Ev eva Kobanê hatiye kirin helwîst heta. Em Belê birêz Hiso ev demê me hindik maye ez vê pirsê dikim gelo eva Kobanê hatiye kirin û li başûrê Kurdistanê hêza pêşmerge û şervanan heta siyaseta nêvdewletî jî li hember Kurdan bi awayekî erênî guhertiye. Lê welatên deverê, welatên navçeyê mîna Tirkiye heye, mîna Sûriye heye, mîna Iraq heye di heman dem de mîna Îran heye ku evan Kurdistan her çar parçe dagîr kirine di niha de bîne bîne defakto bîne emrulwaqe li ser Kurdan. Gelo helwîstê van jî hatiye guhertin ku fêlen bimeyzînin hêza Kurdan, îrada Kurdan, berxwedêra Kurdan di çi ast de ye? Helwîstê van çawa tu çawa dinirxînî? Temam. Yanî min ê ew bigota gereke asta eskerî de jî leşkerî de jî konseyek bê çêkirin asta Kurdistanê de. Yanî pêşmerge, gerîla, YPK, HPK ev jî kanibin konseyekî xwe yî leşkerî çêkin û astî siyasî de jî kongrekî netewî lazim e. Lê ema di piştî vê merhela ku gî derbas dibe bi rastî ez werim ser pirsa te, Yanî bêdengiyek heye, kerbûnek heye. Çi ji aliyê aliyê rejîma Îran dibe, aliyê rejîma meselen em bêjin hikûmetî Iraq dibe, rejîma Sûriye dibe. Ew bêdeng in hember vê waqeî ku tê kirin, hember vî şerî ku tê kirin, li hember va terorê, li hember vê berxwedana gelê Kurd bêdengiyekî van heye. Ew bêdengî qelsiya wan e ku ew naxwazin Kurd serkevin, mesele çi ye? Rejîma Tirk e. Yanî. Yanî tabî naxwazin îradegî kurdegî azad naxwazin, kurdegî xwedî îrade be, kurdegî xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe, kurdegî biratiya gelan dawet bike, kurdegî xwedî sîstemekî demokratîk be, xwedî rêvebir be hîç qebûl nakin yanî. Lê ema waqeyê ku di çê dibe di Kurdistanê de, waqeyê ku di Rojava de pêş ketiye yanî ji van hikûmetan, ji van rejîman jî tê xwestin Erê difikirin lê ema gereke fikira wan jî fikrekî erînî be, îcabî be. Çimkî dem ne dema berê ye, merhele çûn, dîktatoriyet nema, rejîmtî nema, îqtîdar nema. Îro sîstema civaka demokratîk dest pê bûye, sîstema mirovê azad dest pê bûye. Li piştî vê merhela şer û talankirin, serjêkirin û kuştin, yanî hemû dewletên Rojhilata Navîn di nava tehdîdê û xeterê de ne. Îro gereke merî vê sîstema demokratîk destek bike, merî vê quwet bike, hêzê bidê. Ema bêdengî jî zêde nebaş e, gereke êdî helwest derkevin, mewqif derkevin yanî gotinê van derkevin. Ev ê heta kîçax bêdeng bimînin? Yanî Tirkiye jî, Îran jî, Iraq jî, Sûriye jî yanî nema êdî dagirkirina weke berê tu bifikirî welay Kurdistan di bin destê min de. Ê vaye Kurdistan azad dibe, vaye perçeyên Kurdistanê azad dibin. Hêdî xwe dibine xwedî biryar, xwedî siyaset, xwedî xwedî sîstem yanî sîstema xwe rûşkin dane. Tu nema weke berê kanibê nêzîk bibî. Heger ku tu ke nêzîk bibî jî 50 sal gereke te ne. Kewata kewata ker îradavan ya qebûlkirina Kurdan nebe. Bo vê jî. Bale. Heger îrada van welatên derdor ya qebûlkirina Kurdan, statûya Kurdan û ezmûnê Kurdan nebe, destketên Kurdan nebe, heger çend de'meke nêvdewletî ya berfireh jî hebe, gelo wê çi encam hebin? Tabî, yanî ne, yanî er rast e qebûl nakin. Yanî ku em bêjin ev deh sal in zêdetir hikûmetekî Kurdî li Herêmî Kurdistan heye li di hundirê em bêjin Îraqa federal de. Ma çend dewleta pê îtîraf kiriye? Çima Kurd in pê îtîraf nakin yanî? Îro xwedî îrade ye, îradeyekî siyasî ye, azad e. Bi navê Herêmî Kurdistan dixebite, bi navê Herêmî Kurdistan di asta navnetewî de tê naskirin. Feqet dewletê cîran dixwazin çi bikin? Tengav bikin yanî. Ew ê hazir cî hene tengav bikin. Eger ku bi wê zihniyetê û bi vê nêrînê nêzîke îrada gelê Kurd bi giştî bibin, ez bawer im ew ê ew ê zirarê bikin yanî. Siyasetekî ehmaqane ye. Yanî gerek e daha zêdetir siyaseta sedsala ku me çawa cîrantî bi hev re kiriye, em di wê wê cîrantê biparêzin, em wê exlaqa mirovatê biparêzin. Di bi naskirina mafê gelan em em nas bikin yanî. Ji vê zêdetir tişt nema. Îro asta navnetewî de piştgiriya Kurda tê kirin. Asta navnetewî de Kurd têne qebûlkirin. Dema ku piştgirî tê kirin, şerîyetekê tê dayîn. Hêdî te qebûl dike, sîstema te qebûl dike, berxwedana te qebûl dike. Ê gelo ev dewletên dagirker çî xay kêm e? Li bendê çi mane? Çima nêzîk nabin? Bercewendiya xwe bi Kurdar tune. Wê di pêşerojê de belkî bi bercewendiya xwe bi Kurdar re daha zêdetir kanibin xwe fere bikin. Belê Daha birêz zêdetir ew jî Heso quwetê eger niştibin. pirsa me ya Dema dawiyê ku îrada belê. gelê gelê Kurd nas bike. Ege eger pirsa me ya dawiyê eger bi kursayî caba me bidey gelo di niha de Ecendayê Kurd, Ecendayê Kurd, pirsa Kurd li devara Rojhilata Navîn bîye defakto, bîye emrilwaqe li ser astê nêvdewletî ew hewldanên bo piştevaniya Kurdan tê de kirin heya çandê ev hewldanên konkrêtî ne ku girintiya payşeroja Kurdan bikin ku fêlen çawa ecendayê Faris û Ereb û Turka heye îte ecendayê Kurdan taybetî piştî îtîfaqa Sykes Bîko bibîte emrêwaqe li Rojhilata Navîn. Yanî êdî Kurd jî bûye emrilwaqî. Wa hêza Kurdî jî bûye emrilwaqî. Îrada gelê Kurd jî bûye emrilwaqî yanî ev gereke were dîndin. Nema hêdina yanî weke berê bi çavekî li Kurda binirin yanî. Seykis Bîko dema ku hate çêkirin şêwra Kurda tê de tune bû. Van dewletên dagirker ê mutefîqê Seykis Bîko Îro ew ew ê ku alîkariya Kurda dikin. Lê ema ê herêmê ê ku parçe kirine di aliyê pratîk de Seykisbîko pêk anîne, ew hên dijatiyê dikin bi Seykisbîko ve bi teqsîmê multezîmin girêdayî ne. Ew şaş e. Nirîna Kurda di Seykisbîko de tune bû. Şêwra Kurda tê de tune bû. Kurd bi sînorekî îstînaî wisa nas nakin. Belê. Belê birêz Xerîb Hiso nûnerî Partiya Yeketiya Demokratî PYD li Başûrê Kurdistanê. Belê temaşevanê nêja wekû ji van hebû bêguman di vê rûmala me de Enwer Muslîm mêvanê me be ji ber ku bûyî rewşekê hindik çêbû ku hûn dizan Enwer Muslîm Serokê Kantona Kobanê li Başûrê Kurdistanê ye û peywendiyên wî di gelekî ji berpirsan civîna wî hebûye. Em hem em ê hewl deyn li rûmalên dahatî de em ê birêz Enwer Muslîm werbigîn. Gelek spas bû mêvanê me ye niha. Xerîb Hiso nûnerê PYD li Herêma Kurdistanê heta bi hevgeşneke din di xêr û xweşiyan de be.